Rêgeza 27an. Di pêşkêşkirina mizgîniya ebedîn de, divê em zelal bin ku ji hemî mirovan re bijartiyek ku an ber bi jiyana herheyî ve an jî veqetîna herheyî ji Xwedê ve bide. Weqfên ku em pê dijîn. Peyxama 14, 6, 7 û dîsa li vir di beşa 14 de nêrînek û ravakerinek heye ku çi diqewime û dê di dawiya heyamê de tengasiyê de çi bibe. Û min milayketek din di wî de mizgîniya ebedîn heye û di navenda ezmên de difire dît. Mijara erheyî çi ye? Mizgînî ye. Mizgîniyek tenê heye û ew mizgîniya ebedîn e. Mizgîniya Îsa Mesîh. Berxê Xwedê, berxê ku hatiye serjêkirin, yê ku gunehê dinyayê radike, yê ku bûna her gelî mizgînî bike. Ev hemû kesên ku di vê serdemê de dijîn, bûna her gelî û mijadî û zimanî û netewî, hemî van mirovên ku dê li ser rûyê erdê bijîn, dema ku tenkasî çê bibe. Bi dengekî bilind digot, Ji Xwedê bitirsin û mizgîniyê bidin wî, ji ber ku saeta wî ya darazkirinê hat û bi yê ezman û erdê û behrê û çavkaniya avê afirandiye ve biperistin. Neperizin dij Mesîh, biperizin Xwedayê afirîner, Xwedayê rast û ebedîn. Ger em derbasî dawiya vê beşê bibin, em li vir li ser cîhada pîrozan bixwînin. Peyxama 14, 12, 13. Sebra pîrozên ku bi emrê Xwedê û baweriya Îsa ve digirin, di vê de ye. Û min dengekî ji ezmên ve bihîst û ji min re got, Binivîsîne, ji niha pê ve xwezî li kesên bi abadîna Xwedan ve bimirin. Di vê heyamê de mirovên ku wê di Xwedan de bimirin wê hebin. Ruh dibêje, Belê, dê ji şoxlên xwe re rawestin, ji ber ku dê kirinên wan li pey wan biçin. Piraniya mirovên ku di vê heyamê de li pey Îsa Mesîh bûn, dê şahîd bibin. Ji bilî hin îstîsnayan yên dê bên birin çolê, dê bên parastin. Lê piraniya mezin dê ji ber baweriya xwe bi Îsa ve were şahîdkirin û cenawir dê bibe yê ku dê wan bikuje û li dij Mesîh. Ger em li beşê vegerin, em ê vebijêrka duyemîn bibînin. Peyxama 14, 8, 11 û milayketekî din yê duyemîn ji pey wî hat û got, Xera bû Babila mezin. Û paşê di beşê bê de em ê li ser du beşên ku li ser Babila mezin biaxivin û yê ku ev gotinê behse wî dike û ev nêrînik e ku dê çê bibe, lê Babil xira bû. Ya ku ji xemra zînaya xwe yê ger bi hemû gelan ve da vexwarin, xera bû. Ya ku xezeba Xwedê tîne ev e û ew tiştekî ku dê di pêşerojê de bibe. Û milaykatekî din yê sêwemîn yê ji pey wan hat, bi dengekî bilind got, Ev rastiya dijwar e ku em pê re rû bi rû bimînin. Ger kesek bi cinawir û bi senemikî di mînaka wî de yê pereste û li ser eniyê xwe an jî li ser destê xwe muhra wî qebûl bike, dê ew jî ji xemra hêrsa Xwedê ya di keseya xezeba wî de bi safî hatiye amadekirin. Vexa û dê ji wî re li beriya berxê û milayiketên pîroz ve bi agir û kewirdorê ve lêdanê bê kirin. Û duhê lêdana ku dikişîne, heta abedîna abedînên didûme û aramiya yên bi cinawir û bi senemî wî ve diperistin û muhra navê wî qebûl dikin. Bi roj û şev tîna van gotinan. Veqetîna abadîn jî Xwedê vedicîne. Em bi rastî nizanin ev hemî çi ne. Wataye lê em dizanin ku ew veqetîna ji Xwedê ye. Xala ku em li vir li ser disekinin bi rêgez, nûçeyên baş û nûçeyên xirab in. Bi du awayan û Îsa li ser wan di Metta 7, 13 de peyivî dema ku wî got, Ji deryaya teng ve bikevinê, ji ber ku derya dibe têkçûna fireh û rê jî hêsan e û yên ku dikevin wê gelek in. Dûrê, em ê bibînin ku ev her du rêyên ku li vir hatine behskirin, dê di vê demê de bigihêjin dawiya xwe di pirtûka peyxamê de û ev dibe pirsa raman û bersivdanê. Her çend Yuhenna bûyerên cîhanê yên pêşerojê ku ji çanda sedsala yekem. pir cuda bûn dît. Mizgîniya xêrê ya ebedîn ya ku din mizgîniya wî de hatiye tomarkirin, çawa heman dimîne, mînak Yuhenna sê, 36, 5, 24, Yê ku baweriyê bi law bîne, jiyana wî ya ebedîn heye, lê belê yê ku ji law re îtîad nake, Ew jiyana nabîne, lê belê xezaba Xwedê li ser wî dimîne. Em ê vê hêrsê bi rastî tê vegotin bibînin. Yuhenna 5, 24 Bi rastî û bi rastî ez ji we re dibêjim, her kesê ku gotinên min bibihîze û baweriyê bi yê ku min şandiye bîne, jiyana wî ya ebedîn heye û nayê darazîkirin, lê belê ew jiyana mirinê derbasî jiyan bûye. Du rê hene, mirin an jiyan û ev e, mizgîniya ebedîn e. Ev mizgînî ji bo her kesî ku bawer dike û nûçeyên xirab ji bo ku her kesê ku rê dike ku bi Mesîh bawer bike.